hûn dizanin îro şeva Mûmyayê li ser salvegera hevdeyemîn li ser serhildana Qamişloyê bi taybetî wek Encumana Niştimanî Kurdî, Encumana Xweciheyî ya bajarê Dirbêsiyê bi navê Bekirxan Ciwan û Qutna em pê rabûne me hevalê xwe dawet kirine çi ehzabnî siyasî, çi kesayetî, çi munezematê mujtema medenî, munezematê jinê îro ro em li vir hazir bûne li hundirê encumana û şeva mûmyayê me mûmya vê xistine li ser zikra van şehîdanê me ev şehîdê me ê di 12 adarê de hatin kuştin bi deha li ser destê rejîma Sûrî wê çaxê di stadyuma Qamişlo de sedema wê di navêna du tîmê futbolê de bû tîma Fitûê ji Dêra Zorê û tîma Cîhad ji Qamişlo bi sloganî nexweş daketin hundirê cada Kurdî û avêtin rumûzê me yê Kurdî nehatin qebûlkirin ji qîmetê miletê me. Wek hûn zanin Encumana Niştimanî Kurdî bi her hewayî li xwediyê xwe û li şehîdê xwe û li mafê xwe û li dozê xwe xwedî derdikevin û wek em dizanin îro mûmya bû sibê sekna me yê ji bo şehîdê Kurdistana Sûrî serhildana Qamişlo. Em sersaxiyê ji malbata hemû şehîdê xwe re şehîdê Kurd û Kurdistanê dixwazin taybet şehîdê roja Qamişlo, roja stadyuma wê û.